Botan, wargehê evînê, bingeha eşqa Mem û Zînê, peristgeha Melayê Cizîrî, kaniya payzok û heyranokên kurdî. Gelek dengbêj û heyranokbêjên kurd li Botana dilê Kurdistanê hatine dinyayê ku li çar beşê Kurdistanê hatine nasandin bi stran û dengên xwe. Li nava wan kesan jinên çeleng jî hene ku bi dengbêjiya xwe merhemê datînin ser birînên welatê agir û rojê. Her ji Nesrîn Şêrwan û Miryem Xanê bigire heta ku digihe nifşê nû. Ev rêbaza wan jinan hîna jî berdewam dike. Yek ji wan jinan ku bi salan e xizmeta strana Botanê dike, dengbêj Henîfe Şirnexî ye. Dengbêj, payzok û heyranokbêj hunermenda hêja Henîfa Şirnexî. Henîfa Şirnexî li sala 1975 an li gundê Bêlîzê girêdayî Şirnexê tê dinyayê. Zarokatiya Henîfê piranî li gundê Bêlîzê derbas dibe. Dayika Henîfê û xaleta wê ya bi navê Eyşa Bêlîzeyê her du jî dengbêj bûne û dengê wan gelek xweş bûye. Dema dawetek li gund çêdibû, dayika wê û xaleta wê li milekê û gundî hemû li milekê Sê şev û sê rojan digotin, zelaliya dengê wan nediket û bi wan çêrîk û bêlîteyên xweş dawet dixemlandin. Dengxweşiya dayika Henîfê û xaleta wê hêj ji zarokatî ve dikeve di dilê Henîfê de, eşqa hunerê dide afirandin. Tesîra wan gelek li ser Henîfê çêdibe. Henîfe di nava malbatekê piraniya wan dengbêj û dengxweş de mezin dibe. Dema li gund bûne, gelek caran bi birayê xwe re diçe ber berxikan, li wan çolan ji xwe re stranan dibêje û dengxweşiya xwe dicerbîne. Henîfe hêj neh salî ye. Eşqa hunermendiyê di dilê wê de geş dibe. Henîfe, rojek ya biharê li ber deriyê mala bavê xwe rûniştiye, nexşan çêdike, di ber xwe de hêdîka strana Xoxa Bêlîzeyê, ya ku Nesrîn Şêrwanê bi navê Hesenê Mala Mûsa dibêje û aniye ziman. Bavê wê derdikeve ji derve û adiz dibe ji Henîfê re dibêje keça min stranan nebêje, eyb e, stran gotin ne karê jinan e. Piştî bavê wê dûr dikeve, Henîfe dîsa hêdîka strana xwe berdewam dike. Lewra huner jî mînanî kaniyek berjêr biherike pêşiya wê nahê girtin. Henîfa Şirnexî wekî gelek keçên Kurd hêj di temenekê biçûk de ji mamê xwe re dibe berdîl. Di 14 saliya xwe de dibe dayik û kurek yê wê tê dinyayê. Piştî wê digel hemû teng û tehliyan jiyana wê berdewam dike. Dema Henîfe pê dihese ku nikare ji hunera dengbêjiyê dûr bikeve, dibe şopdarê dengbêjên wekî Salihê Şirnexî, Cemalê Mihê, Fadil Cizîrî û gelek dengbêjên Bohtanê. Bi hunera wan dengbêjên nemir re pêş dikeve. Her çendî Henîfa Şirnexî dema di şahî, dawet û dezgîranan de Stran û çêrîkên dawetan dibêje, mixabin gelek caran ji aliyê malxwê mala xwe ve tê tehdîdkirin. Lê Henîfe dest ji vê hest û helwêsta xwe ya pak û paqij bernade û karê hunermendiyê berdewam dike. Piştî vê êdî Henîfe xwe digehîne astekê wisa tevlî gelek şevbêrk û festîval û pîrozbahî û cejnên netewî dibe û hunera xwe pêşkêşî gelê xwe dike. Henîfe êdî dibe stêrke geş li esmanê Botanê diçiriske û tevlî gelek bernameyên hunerî yên televîzyonan dibe. Ta niha jî kar û xebata wê ya hunerî berdewam dike. Gotinekî herî xweş ya dengbêj Henîfe ew e. Ji zarokên xwe re gotiye ez şîrê xwe ji we heram dikim eger ji xeynî zimanê kurdî hûn bi zimanekî biyanî di nava malê de xeber bidin.